Temaşevanên hêja hûn niha gelek wêneyan li ser ekrana li dû min dibînin. Hejmara wan 32 wêne ne. Ev ne kesên ji rêzê ne, ne kesên ku mirov bi gotinekê du gotina behsa wan bike û rêwîtiya wan bi dawî bike. Her yek ji wan mîrateyek li dû xwe hiştiye ku bi salan e jî wê qet neyê jibîrkirin. Ev rojnamevan in ku ji bo rastiyê derxînin, ji bo rastiya gelê xwe derxînin li hev û din kom bûne. Kombûna wan ne ji bo tiştekî hêsan e. Kombûna wan ji bo ragihandina dengekî ye. Ew ne her dengek e, dengekî azad, bê qeyd û zincîr e. Ev kesên ku hûn dibînin şopdarên rastiyê ne ku hewl didan doza gelê xwe derxînin. Me bi geleka ji wan re xebat kiriye ji dûr ve ya bi nêzîk re. Em nêzîk wan nas dikin bê xebat û kedeke çawa ji bo derxistina dengê gelê xwe dane. Ê dawiyê rojnamevan Egîd Roj bû ku li Bendava Tişrînê şehîd bû. Egîd di gotina xwe yî dawiyê de got, Ez ne tenê rojnamevan im, lê belê ez şahidê dîrokê me û zê heta dawiya jiyana xwe jî wiha bim. Dibêje min dixwest ez Efrînê bibînim, lê helbet ez di wê baweriyê de me ku hûn ê vê serkeftinê bibînin û bi par ve bikin. Seyîd Evren di rêwîtiya xwe de digot, Aliyekî min bû Rojava, aliyekî min bû Bakur, aliyek Başûr û aliyek jî Rojhilat ez bi temamî bûm Kurdistan. Her kesek ji wan xwedî gotinekê ye û xwedî dozekê ye ku bi bîranîna wan em salvegera 127an a Roja Rojnamegeriya Kurdî li we pîroz dikin û li xwe jî û li tevahiya rojnamevanan. Wê çaxê berî 127 salan yekem rojname bi navê Kurdistan derket û ji wê çaxê de çirûska yekem a rojnamegeriya Kurdî şewq da û heta îro jî berdewam e û hûn dibînin ku îro bi dehan dezgehên ragihandinê hene bi zimanê Kurdî weşanê dikin û bi dehên rojnamevanan îro li dinyayê naskirî ne bi eslê xwe Kurd in. Ev jî rêwîtiyek e ku tu carî nayê jibîrkirin. Me dosyek di derheqê Roja Rojnamegeriya Kurdî de amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Çîrok û rêwîtiya rojnamegeriya Kurd li dervey welat dest pê dike. Di ser vê meşa dirêj re 127 sal derbas bûn. 22 Nîsana sala 1898 an li Qahîreyê gaveke dîrokî hate avêtin. Yekemîn rojnameya bi navê Kurdistan dest bi weşana xwe dike. Pêşengê wî jî Mîthet Mîqdad Bedirxan e. Rojname bi alfabeya erebî û bi naverokên kurdî û tirkî nivîsan diweşîne. Kurdistan ji bo zayîna rojnamegeriya kurd û têkoşîna netewî ya kurdan jî bandoreke girîng dike. Rojnameya ku çar salan ango heta 1902 an weşana xwe didomîne, 31 hejmar diweşîne. Bi weşanên mîna Hawar, Riya Taze, Ronahî, Roja Nû, Gelawêj di rojnamegeriya Kurd de gavên nû tên avêtin. Weşana Kovara Hawarê ku bi pêşengiya Celadet Elî Bedirxan 1932 an dest pê kir, ew jî weke Rojnameya Kurdistan ji bo Kurdan gaveke dîrokî bû. Taybetmendiya vê kovarê jî ew bû ku bi kurdî û tîpên latînî weşan dikir. Kovara Hawar jî di mijara ziman, huner, wêjeya kurdî de bi roleke girîng rabû. Roja 15 Gulanê ku dest bi weşana xwe kir, îro ev roj weke Roja Zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Sala 1980 û şûn de bi pêşketina tekoşîna netewiya Kurdistanê re êdî kevneşopiya çapemeniya azad ya Kurd a lê digire destê xwe. Bi kovara Serxwebûnê re ev rêwîtiya nû dest pê dike. Salên 1990 bi bilindbûna tekoşîna azadiya Kurdistanê re jî çapemeniya azad bi rojname, kovar, televîzyonan rastiya têkoşîna azadiya gelê Kurd û şerê qirêj yê li Kurdistanê eşkere kir. Ji Rojnameya Azadiya Welat heta Med TV, Roj TV, Ronahî û ANHA'yê di ronakbirî û şoreşa zîhnî ya civakî de bi roleke girîng rabûn. Bi dehan rojnamegerên Kurd yên ku li ser şopa heqîqetê dimeşiyan û dixebitîn hatin kuştin û bi dehan jî hatin girtin. Ji Musa Enter û Gurbet Têlî Ersoz heta Cîhan Bilgîn û Ezîz Köylüoğlu. Bi dehan rojnamegerên Kurd yên ku kevneşopiya çapemeniya azad dewam dikirin, kedeke mezin dan. Ji bo ku gelê Kurd û têkoşîna azadiyê bi cîhanê bidin naskirin, dîsa ji bo hişyarî û zanabûna civakê bi roleke mezin rabûn. Rêwîtiya ku li derveyî welat bi rojnameya Kurdistan dest pê kir, niha gihîştiye bi sedan saziyên çapemeniya azad û li ser rêya heqîqetê xebatên xwe yên ragihandin û eşkerekirina rastiyan berdewam dike.